Dema ku te ev playa xwe destpêkê dît hestê te çi bû weke xwendakareke ji bajarê Serêkaniyê û tu hatiye koçberkirin? Walla destpêkê ez kêfxweş bûm gelekî ino pileya yekemîn anî 100%. Lê tevî wê kêfxweşiya xwe jî min got çima ku nebe kêfxweşiya ne li bajarê xwe dî. Yanî vê yekemîniya min çima ez ne li bajarê xwe bûm wê kêfxweşiya min bêtir ba. Ji ber ku ana yek li welatê xerîbî belkî ana ji te bêjim ino min yekemîn anî jî bes ne ew asta kêfxweşiya ku min dixwest. Yani kêfxweşiya te ne temam e? Na, ne temam bû. Ne wek yanî em bêjin ino gorî ino kêfxweşiya ku min digot ne ez ê bibînim. Ji ber ku dema yek dixwîne ku bi ser dikeve em bê asta yekemîn tîne gelekî kêfxweş be. Ez jî kêfxweş bûm bes kêfxweşiya min kêm bû. Ne wekî hevalîn bû. Ji ber ku ez li xerîbiyê bim, ez koçber bûm, ne li cih û warê xwe bûm, ne li bajarê xwe bûm. Ev ji min re dibe çi dibe kêmasî. Kêmasî di kêfxweşiya min de. Yanî an ez cih û warê xwe ba wê kêmasî. Yanî wê kêfxweşiya min gelek ba. Wê ji wilo bêtir ba. Her hêvîna em nêz li serê kaniyê hûn ê vegerîn. Yanî beşa fînan te texmîn dikir ku tu encamekî werê bi dest bixînî? Ez dibêjim dema yek kedê bid ekîd wê gorî keda xwe bibînin. Ji ber ku ana îro ku ez bixwînim ekîd ez ê gorî wê xwendina xwe bibînim. Min texmîn dikir ino ez wilo bînim. Ji ber ku her tim min dixwend, min program çêdikirin. Ji bo wilo min digot dema ku yek kedê bide wê bibîne. Êdî ez gelekî kêfxweş bûm ku em ev pileyana bi dest xistin. Bi taybetî kêfxweşiya vê hestî di ku de hat xwanîkirin ku em di xwendina xwe ya bi zimanê kurdî de bi ser ketin. Êdî ez dibêjim tu peyv tune ye ku kêfxweşiya min diyar bike. Erê rast e. Baş e Peyman te jî texmîn dikir ku ev encamê te be yan jî te digot ez ê kêmtir bînme yan? Êdî min pileya tam bi dest xistiye. Êdî ji xwe ji destpêkê texmînê min ev pileye bû. Ji ber ku ji zaroktiya xwe de êdî her dem min pileyê tam bi dest dixist. Hestekî gelkî xweş e. Min divê encama bilind bi ser yani bi dest bixe. Ez bawer bûm min ez vê encamê bi dest bixim. 99 bû ji sedî. Encamek gelkî baş bû. Wek got jî ino mero biteabe, mero gorî wê keda xwe tîne. Bi hêsanî derbas bû ev wek dibêje merhela me yî xwendinê heya em gihiştin asta bekalorya ji ber ku bi zimanê me bû. Çi qêsî jî zehmetiya minhac hebe yan jî branş hebe hêsanbûna ku dixist wî branşî de ino bi zimanê xwe me dixwend. Yanî me jê fêm dikir. Niha nefsa nefsa minhac belkî me bi erebî xwendiba gelkî ser yanî zehmet baya. Bes ino branşek zehmetî ez tê derbas bibim heya refa amadeyî jî min xilas kir wek ku dibêje bekalorya min ti zehmetî di branşa de nedît.